Salê 1978 ez çûm bajarê Hesekê, yekî ez dîm navê Ebdulqadirê Hec Xelef bû, li Ezîzî bû. Got wellahî tîro ba tu ba min nîvro tê nerm bixwî. Wê çaxê rabû em çûn malê wî, çûn bana Seydayê Tîrêj rehmetî jî kirin. Seydayê Tîrêj hat got wella min du stran çê kirine, yek jê pêşmergê min, yek jî Bilbilê Dilşadî. Erê Seyda digot wek qesîda digot. Rabû tembûrek danî û li kêlekî min bû ê xortekî ji malê bû. Rabû min got Seyda ji min re bêje rabû Seyda ku wextê got dem got Seyda rabe ez te bimeşin. Wa Ebdulqadirê Hec Xelef jî saxî li dinyayê elhemdulillah. Wa rabû min got pêşme diba Bilbilê Dilşadî erê di wê çaxê de meqamek hebû wa Ehmed Arif zî distira Hesen zî distira meqamê koçerê ser Seba Husênî bû. Bi Xwedê min ji wî meqamî dizî û min sivik kir. Digot lê koçerê erê lê koçerê malê bar kir ji çû ser malê va kirîfa Bejna bejna teze wek darê va bihîva, min jî rabû sivik kir û min rabû ev meqam jê erê. Erê min rabû bilbilê dilşadî min rabû ew sivik kir ser got. Min got hey bilbilê dilşadî hey bilbilê dilşadî helwel bike fîxan derdê me gêran e bira birînê me kûr e min li ser vî hawî min re hena. Û ê din helbestê din pêşmergê min rabû min wek merşê eskerî çêkir. Ez û Sedef heva dimeşiyan û min tembûr cê dixist. Dibê welat di hêviya te ye pêşmergê min, zerd û umûdê me ye pêşmergê min. Alifêrê bû merşekî eskerî. Yanî werga min da, min dît du sêrê ma Seîdê Gabarî li stirê. Ez îspat dikim ku min diziye. Wallah wê şahê wa bû. Dibê lê koçerê Mala me bar kire çû ser mala kirîfa Bejnê te zirave weka ta.